xwedin merdîna rengîn û baxçeyên tiriya. Li vî heremê gelekî kes debara xwe bi karê tiriyê dike û bi karê tirî dims, benî, bastêk û gelekî tiştên din tên çêkirin. Ji bernameyekê de dembaş temaşevanên hêja em bernameyek nû pêşberî we ne em li gundê Kangênîka Şemrexeya Mêrdînê. Belê wekî ku tê zanin ev dem hinekî ji dema sermahsertayê em ji nav erdê Rezan e û dibînin kemê tiriyal vê derê hene. Çend kes jî li pişmen hatirî kom dikin û demsala benî bastêxê gelekî tişta çê dikin. Îro jî em vî karê pêşberî we ne. Bi rastî karekî çawa ez nizanim carekî yekem e ku ez dikevim nav rezekê wisa û bi karekî wisa ez ê rûbirû bînim. Kerem kin em biçin piştxo bi kesên vê derê re kesên ku di nav tiriya da ne û tiriya berhev dikin hinekî biaxivin ev karekî çawa ye kerem kin. Kavet bejwera. Çawanı başın. Beraten. Sağ buyurun, aferin davranın. Başı. Başını çawanın, aşağı çavaya. Şama. Temaşevan nece mu mego em nav reza da nevega em ne gitkarın ve nas ki nav bxêr li sêr. Navê me Hecî Zekî. Kekî Zekî niha em me dest bi tirî xwe kir. Belê. Lê ev kar çawa tê kirin ne gitkarî ji me re bas bikî bêjî karekî. Esas karî wî ji buhar dest pê dike heta niha. Belê. Buharî hîn wextê zamanê birîna wî û pêçana wî û kolana wî em disekirin heta aniha. Îja aniha hîn tirî çêbî îja matin ser Rezan. Çend mewsad dime derbas dibe? Darê bahar martê heta niha ve pêş me derbas bû. Pênc me. Niha jî hûn ew dikin wisa? Na îja matin ser Reza, matin ser maserê me tirî bikin dims. Ev na tirî dimse ye. Ev tirî Her dimsê tirîkî cuda ye wisa her jî. yekî tirîkî cuda ye Ev rastî. yê şêrîn e. Ji xwe me jî tam jî kir rastî şîrîn e. Ev ye navê tirî şîreyê. Ê dimsê. Jêkirnayê çawa ye? Jêkirina Destê me de wî- ji kêr heye. Erê bi kêrê êk cennet tê kêrê jî. Êk xwe jê bi nedûka tê qurfandin. Ev mesela vî karê çend me didome yê Ev dimsê. karî ma edna dome vî kara pir dewam bike heftakê. Heftakî dixede. Belê. Piştî wî em dibin malê. Piştî me bi malê îja me bi eşqîn îja eşqanî pêtir îja me têxin sîtila bikelîn ki sîtila ja bara teşta dibikelîn bikidim. Bir zehmetiye wî jê ne wisa gêjiya Pir jelekê. zehmetê. Ev sera zehmet de mesela ev beş. Ev yekem. Ev zehmetê ma tişkî rahatî tu neyî. Em çawa tenê jê dikin ne wisa tiştekî Belê, jê na vala jê dikin. Kîja? Vanê xipûç Tu jê tê jêk wana. Jê nekin tiştekî değil mi? Jênek tişrabe ma jêk daha temiz ba xweş dibe. Ba paxişti. Belê. Na ez jî wisa be ez jî dest pê bikim çêkim. Belê. Tu jî alî me bike bira keda teştekevî. Erê îro êkedam jî keve navî karê ez jî çêkim. Belê. Salî çênca aynı heval kadbira cardı mekşan. Ne wisa? Aynı İsal jî mesela. ez ê alîkariya bikim. İsalcı jatte alî kariya me bike. Erê. Hûn qe pêvetirî nahelin ne wisa? Çawan abi? Hûn pêvetirî nahelin bi Na kemala. pêv naylim. Çavim giş jê dikin. Çünkü sona wî. Sona tirî tiştê pêv bîne heywanê bixwin. Ez jî dikevim nav baxçe û dest bi jêkirina tirî dikim. Karkerên vê derê kêrek didin destê min û ez jî yek bi yek dikevim binê dara tiriya û tiriya berhev dikim. Berhevkirina tiriya qet nehêsan e. Aliyek destê mirov deşî, aliyek din jî ji ber ava tirî destê mirov bêşekir dibe. Temaşevan neja. Ezer niha
Bahçeyeki taybete. Bugünün em nav razan dane. Ev jitriye. Cürek triyeye dimseye. Jiber ku hamu cudane. Em jit vantriya. Naş kemezet kijetkin. Le bir kere jetkin udbe ev pelneke ve nave. Jiber ku heb eve biçemali u be perçhe. Disa teda eğer çteki puç bu be triyeki xrab anj çtekdin. Giya ki hebe em wana jetkin. Bali avaki xoşik em van tjetkin u bavjin albe piştevi. Le dema jekirne ji brasine ki jera hem baldariyek lazım hem ji dve mirov hassas be. Jiber ku triya zarar ne de triya. Ev tri gelek şerinin. Nadesemin şirin bu. Tef ava triya gert. O alki ji hava ji germe brasti. Germaviya jiye. Gece jiye. Kamdır. Eji vahim bu. Le goriku karkerin ve dere dibejin, fodiyin ve dere dibejin isal tri gor salendin vak salendin baş ne ve dere ye hamu deri isal tri baş dernek etiye eve her şey beddims le geleki beşan da derbası ve emel ser geleki ket bedir pişti ve serisi ve beddims işte ki çoğu derke ve mebnerim. Carna jî tama tiriye dinerim birastî gelekî bi tame. Ez îro gelekî dixebtim. Heya roj diçe ava kar dikim. Hûn jî dibînin xweya li ber xwe tijî dikim. Divê bername xwe ya kedê da em dikanî geniya girêdayê Şemrexa Mêrdînê bûn em serê sibê zû ketin nav erdekî tiriyê dûr da qoveya me û kêra me destê me da em ketin bin kemê tiriya yek bi yek me tiriyê xwe jê kir minê xwe bi xwe bi kêrê jê kir lê karkerên wê dirê bi meqesê jî jê dikirin kêra destê xwe yek guliyên tiriyê jê kir xiste qoweyê û piştî ku qoweya xwe tijî kir ve jarê jî me derbasê romoqexê kirin. Hêdî ej dikeve destê min ji ber ku zêde kar nizanim jî li gor karkerên din ji bo min zehmettir tê. Qoveya xwe tijî dikim tirî, piştî qoveya min tijî dibe bar dikim. Temaşevanên nêja me qova xwe tijî kir birastî ev qoveya ku hûn ser milê me dibînin me bi xwe tijî kir destê min a şîraniya tiriyê ve bi hevdûva digire alîkî jî dibin kemên tiriya da hin dirî hene dirî û strîn hene cilê min jî û niha navpora min jî hemû wê dirî û strîn alîkî jî nizam çend kîlo digire ev qove lê ne sivike yanî û karê tiriyê jî gelekî kedekî mezin tê de heye. Niha ev xova ser milê xwe traktorekî pêşiya me ye romaxa wê em ê birjînin navê piştî ku me rijand û ew xelas bû em ê ber bi gund ve biçin lêbelê nahê tijî nebiye ev xova ew ez ê birjînim ê paşê me cardin dest bi berhevkirina tiriyê bikin. Birjînim xorto. Bidim te? Ma birjînim. Ka kêra xwe kêra min li serê kêra min de? Tamam. Awa. Tamam. Hinek hûn dibînin. Ev romoxa hûn dibînin jî wat tijîbiye. Serê sibê heta niha em dixebdin dîsa karkerên ve derê yek ku tirî berhev dikin gundiyên ve derê jî
Hema bêje we hindik maye tijî dibe. Hindik maye ku tijî be piştî ku ji xwe tijî bû em ê ber bi gund vabin. Hûn dibînin li derê bi rastî jî gelekî paqij jî dixebitin. Naylonekî spîdanê tune bin tiriya û ji bo ku tirî qirêj nebin û nekevin paşê ser tiriya bigirin û ê ber bi gund ve biçin. Di navê baxçeyê ku hûn dibînin de jin, zarok, ciwan bi kurtasî em dikarin bînin ziman ku hemî kes ku li vir dijîn dibin karkerên berhevkirina tiriyê. Zarok jî kedekê mezin didin di nav baxçeyan da û alîkariya malbatên xwe dikin. Darê tirî du çeşît hene. Yek ji ê mehûja, yek jê şîreyê dimseyî. Ê mehûjan jî bê tiriyê tam. Ew ya dibe mehûj. Piştî wê jî tiriyê şîre derdikeve. Ê şîre ji bo dimseyî. Îja em bendî zamanê wî sekirî, îro zamanî wî hat. Me îro çûçinî. Ya bi desta bi kêrê, ev kêrê jê ev kêrê jê dikin. Ev kêrê jê ne ev desta jê ne bi kêrê jê dikin. Yani ê bi desta jê dikin. Piştî li wira motorê dibe, wira dixin motorê rimoxê. Pîrek û tev serêz bê heta werin tev diçinin. Vê temaşevan ji niha me traktora xwe tijî kir gund bînin. Em hêdî ber bi gund ve biçin lê beriya wî em ê naylon heye. Dibinê tiriyê de naylon heye ji bo ku tirî hem qirêj nebin hem jî ava wî nekeve erdê. Nam ê bavêjin serê ne wisa? Em ê naylona xwe bavêjin ser. Piştî ku me naylona xwe avite serê em ê berê xwe bere bi gund ve biçin û piştî wî jî wê beşek din li wir dest pê bike. Piştî romaka me tijî dibe, em lê swar dibin û berê xwe didin gund. Di nav daran da em rêwîtiyekî kin dikin. Hêkarê me neqediya ye. Em tiriyên di romoxê da direşînin ber hewşa malê. Berhevkirina tiriya ya bi desta bi rastî ji bo min gelekî zor bû, çawa zor bû ji ber ku him kêr destê min da bû, him jî bi kêrê yek bi yek min jê dikir. Ev her du serê tiliyê min gelekî êşand ew kêr. Ji bo min rojek bû lê di rojekê de jî min gelekî zehmetî kişand. Me qoyê xwe tijî kir bi destê xwe, piştî ku me qoyê xwe tijî kir, romoxekî li we derê amade bû. Bi rastî karkerên vê derê gelekî paqij jî dixebitin çawa. Binê romoxê de nayloneke bû ji bo ku ew ava tiriya nerje û nekeve û neçe. Me naylonekî xist û binê romoxê piştî wê bi koveyê yek bi yek me romoka xwe tijî kir. Yani ev romok tijî kirin
سری سبه حیا ایواره آنجا تجد به مجی سری سبه حیا ایواره موان قوی خود تجکر بری روم خدا پشتی کم روم خود تجکر ما لتراکتور خوش سوار بو و ام در باسی گند بون. تماشاوان نجا پشتی کو مناز دویا تری خو برهف کر خسته کیسکیا توربا و آنی ویدره وند بینن ایوار جی براستجی روز جی چواوا هنکی ایوار جی تاریخ جی بو نه امل ور چبکن اپوتونه کی مجنا براز آنی ورا اره إجا أنا متري خود عشقيني بله أم بين عسرين شيراد كفرا بله وجبيدرا إجا ويتي كفسيتلي وشيتلي جال مبكليني أو ياجا سبي دواماي مي دوام بكن نه ام او دکنه صد أنا عشقینه عشقينين وشيراد تي دخن كفر توربه كن توربه تي كفر اره ده توربه ده جی ام جار کنید عشقین ده عشقین جار. اره، جار اما کنید. ام جزمه خو پیله دکنه سا أري اره به پین تازی لنگ يا تازی بي تعزين كي زحمت نجي مرات جمدي هوا جمدي بري بي تعزيب فقط أنا بي تعزير رابو جزمه باشتره تكنولوژي مزنبو اره جزمه باشتره اما نه پی به دلم روش لفظت که راست او باشتره او یا چیز که اپو أو ياجي إيش دعسرين اره إذا كشالا مين أم خن مدرا وكايد بيسكنجة أم بيشرك تيدا تشتكي نامينه زهاد بتشتكي نامينه تشتكي نامينه نفسها تاني او كت قاشله تريد منه قال كي تند مين أو دندك مين مش دامن شو بيجي تمام مسابقة از نه چه بکم ام ناب هفدوره بخبتم أنا ما بشبك أو يات جيد خوازت تو بعشقين خوازت از بعشقين تو بعشقين از دور بعشقين إيه تمام وانا بينم پیش يعني بدل بيش جيبه ما بين بيش ما كي بيش بكشين از دکم ناف تریه و پیله دکم حتی کو آف جدرد که و دعرچقینم ev beş zor grane da'arçıkandı da piyemrof u piştamrof geleki deşi. المعسرة دم دعسرين دعشقين جارك دعشقين إجا كشالات مين عيرة هم تخد شركة جد زهاد كنت تشتينامين komple perçe dikiyor. Bey temaşavan nejan ha me her du kiski go beri ve dereda yeko me triya xsuna ve be piya arçkandı bu. Devir da jidna ve makine da ji jardın de perçe yani de arçke piştevi çteki namine yani de navza tu avayı namine tene kaşlevi u dendik dmine pişte kujver ji derte lever lule kiye devi lule da de çe jere devir da ji havak havza ki çteki heye حوزكية آفت كذا دنيا بيشتي وجد شيء سر أجري نا أمين كنيجي بري سردن بري ناف في ماكينة يبتلو بعشكن كاركي تراخو زور وجرانة المشوان الهجا يعني هر بشيء دا زحمتي كي حياة جناف زويا بقرن جناف عرض بقرن حياة فيدري براستي جيروشون دا كي بجتري أرزانة أنجي دمس أرزانة أجبو دمس تود گوتن نابجیم جبر کوچکرنه گله کی زوره شوان نجا پشتی کمرمو که تریا خو آنی و مبری برحوشا خودا او جی کیش خوش بو تریا آوا تریا درخن چکر بون ام دکارم بجن نبردری همو مردینیا اکورزوان هبه او جی هیه پشتی کم تریا خو برا سر جی کی پاکش دا نایلون کی پاکش دا و جارجی می چیزما خو سپی خو و ام کتن ناف تریا یک بیک مپی خو تری سری دا açıkant avayı derxiz bu ka av xoştur derkeve pişti ku mehene ki açıkant ve jareci me berade so xse torbeye pişti ku me xse torbeye me deveyi xoşki greda ve jareci dur da jime pellekir jur da jime avayı hene ki derxiz ve açıkant le bidavi ne bu
Ve careci makineye ki kujarat bejin çıra mexiste nave dur da bi destê xwe meşidan xweşikî ji ber ku tu av tê nemîne ji xwe makineyê gûseyê ku hûn dîmenan da jî hûn ê bînin av tê da namîne piştî ku me wî jî eçxand ve carê ava tiriya hemû derket û me derbasî cêdin bû. Naha temaşevan neja piştî ku me dimsê xwe tiriyê xwe arçikand û me pêlê kir ve avayê li ji vê derê dertê. Piştî vî me çi bikin apû niha em Piştî em bera derbasî sîtilê didin. berî sîtilê didin. Em ê sîtilê agir binêdin jî. Em ê dûra bikelînin. Erê. Keladina ora pêtir me car di bera teşta didin jî. Em çend carî dikelînin? Du cara. Em ê du carî bikelînin temaşevan neja niha em dirjînin sîtilê alîkî dû heye li cidiya agir heye me cidiya agir pê xistiye. Hinî agê bira çêne bira agir bira Ev çêne. agirê ew çavê le te bişewte. erê lê çavê min a jî dişewte. Ew ê hîn jî bişewtir. Hin jê bişewte. Pirayê. Niha wisa hinekî ew gêjiya wê heye tevlî hevî wisa xuya dike. Vallahi gêjane heya sibe gêjane dewam e. Na ev kar bi xwe heya sibe dom dike Aynı nasıl? dom ki nasıl? Belê. Evet. Ka tu vî bide min bila nerje. Ha işte. Du koveyê me hene em her du koveya yekî tijî dikin yekî Aviya jî sistema vala meynu dikin. ya. Erê. Aviya sistema meynu ya. Ne wisa eviya min Evet. çebiye. Benim حوزيمات بن عديد ابو حياه بلي. مش بن عديد الخلق برا برادام ده الدنيا ويالي Ne wisa? ولا يسال مواكري Na برادام ev hete ev halê wî hete. حالير حتى Hele ev halê hete ji me re gelekî zor tê bi rastî. ولا زور نزول تام شاوكن Na em ê heya şevexê wisa bikerînin piştî wî dibe dims ne wisa? مش تيجي وراد بدمس Sîtila xwe tijî dikin ava tiriyê. Piştî sîtil tijî dibe vê carê jî binê sîtilê pêdixin. Qasî 4 saet li ser agir dikele. Piştî ku me ava tiriyê xwe derxist vê carê jî ew bîrekî an jî kanî îkî ji xwe wek kanî bû devê wî jî hebû li wê derê jî me ava tiriyê xwe derxist bi koveyê dîsa berî koveyê da û me berî sîtilê da bi rastî koveyek tijî nabe her koveyekî heya tijî be em 10 carî 20 carî berî sîtilê didin piştî ku me berî sîtilê da sîtila xwe tijî kir vê carê jî me ew xwelîkî heye axek heye axekî spî ji ber ku tirî paqij bibe ava tiriyê paqij derkeve em berî nav sîtila xwe didin piştî wî me li hevdû da û me binê wî pêxist piştî ku agir pêket ji xwe dîsa hûn ê dîmenan da bînin kefekî dertê kefa ewil jî ra dibêjin ji xwe ew kefa ewil kefekî qirêj e û ew kef hemû qirêjiya ava tiriyê bi xwe ra davêje piştî ku ew jî diçe em derbasî beşa din dibin. Lêz bir te tiştekî balkêş jî heye temaşevanê ne je ew sîtila mezin ku hûn dibînin qasî 100-105 kîloyî tenê 5 kîloyî dimîne. Yani sedê heftê em dikarin bêjin ew av diçe tirî gelekî hindik dimîne. يعني پر انسان دخوازن دبیج بو زاروکê me yani weya ê xûnayîkê me ji bo xûnê pir baş e û ji bo temamê nexweşiya jî yani tedawîk pir baş e îlacı ji wê çêtir tune çünkü sîtil tijeyê demînê axsa dibîne hîgî dikele ew mîkrob û ew pîstix û ew komple dere xas tirs dimîne ji ber xwe dikele organik dibe ji weya a orijinala dims ku ji ber fayda wê pir rengî keliyayê xas ew ye fayda ji wir e.
Avatiri ji bo bedims du carên cuda li ser agir dikele. Heta dikele ji qasî 105 kîloyê tê 5 kîlo. Dimsa ku vî şeklê çê dibe gelekî bi feyde ye. Tirî ne carekî stilek de dikele, bi rastî du cara dikele û qasî her kelandin nek qasî 2 saat 3 saat dom dike. Piştî ku me carekî keland ve carê jî me derbasî stilên duyem kir, dûrde jî wek me got 3 saat 2 saat û nîv dikele heya bibe dims. Bi rastî temaşevanên hêja mirov dikare bêje bîne ziman di vî karê da karê ku îro me kir, îro me hatin pêşberî wê kedekî gelekî mezin hebû. Bi rastî ez karim bêjim niha destêm gelekî değişî, pişta min gelekî değişî, ser û çavê me değişî ji ber ku alîkî dû jî heye li vê derê, em agir jî pê dixin. Bi her awayî em dikarin bêjin keda dest, keda mil, keda çav, keda mirova di vî karê da gelekî zêde ye. Di bername xwe ya kedê da em gundê Kangenîka şem rêxeya Mêrdînê bûn em karê tiriyê û herî dawî jî dimsê derketin pêşberî ve temaşevan hêja bi rastî cî karekî zor zehmet bû. Me ji hewl da em vî karê bikin, me ceriban cî em jî ketin nav vî karê. Heya bernameyek din, dema xweş be.